Dema we xweş be temaşevanên hêja. Bi xelekeke nû ji bernameya Vîna Azad em pêşberî we ne. Vê carê jî mêvana xeleka bernameya me birêz Îbtîsam El Hisên e. Weke akademîsyen û mamosteya zimanê kurdî ye. Ana bi hev re em ê herin birêz Îbtîsam Hisên nas bikin, kar û xebatê wê ji nêz ve bişopînin. Em bizanibin bê jiyaneke çawa di nava malê de jiyan dike. Ka em bi hev re herin mala wê û wê nas bikin. Merhaba. Merhaba. Çawa ye? Xêr hatî. Sağ spas. Çawa ye? Sağ spas. Baş be. Der baş be. Spas. Belê temaşevanên hêja anha jî em li gel birêz Îbtîsam Li Hisên in. Ji xwe Îbtîsam Li Hisên gelek kar û xebatê mamostetiyê kiriye hem di milê zimanê kurdî de xebatê jinan di nava Kongra Star de ji xwe anha jî weke em bêjin di nava akademiyê de kar û xebatê xwe berdewam dike. Ji xwe anha jî em li mala wê ne. Birêz Îbtîsam em te spas dikin ser vê derfetê ku te hişt em werin kar û xebatê te him jî jiyana te yî malê nas bikin. Kar û xebatê te li malê çawa derbas bûn? Tu çawa dema xwe ji kar û malê re vediqetîne? Destpêkê ez jî gelekî kêfxweş im ku hûn îro derbasî mala min bûne. Her wiha yanî wekî bi rastî derfeteke an kêfxweşiyeke ji min re ku ez tevlî bernameyeke wilo bim hûn bi xêr hatin. Ji xwe nizanim di malê de yanî hem kar û xebatên malê wek dibêjin ê civakî tê meşandin. Li gel wê jî ji xwe yanî ji bo erkê min ji bo karê ku min da meşandin hem berê jî di destpêka şoreşê 2012 ez tevlî karê xebatê zimanê kurdî bûm. Piştre jî kongra ser niha careke dî ez vegera me kevecê. Yanî karê hem nivîsandin ser laptopê hem redekta pirtûka Hem wergerandin, hem nivîsandina daxuyaniya ji xwe ew xwendin yanî ya sereke ye ku dem bi dem em pirtûkên cuda cuda dixwînin. Li gel wê jî ji xwe wekî yanî malbateke normal çûn û hatina mêvanên kara xebata gelek care meselen ragihandin tê vir hevdîtina çêdike ji bo bûyerên cuda cuda. Yanî jiyaneke normal weke hemû malên di nava civakê de lê piranî giringiya dema me di yanî di nivîsandinê de çê dibe, di xwendinê de çê dibe, di şopandinê de a piraniya karê nivîsandinê di malê de tê kirin. Yanî heger nivîsandina rapora bê an ya daxuyaniya bû an yanî demekê min gotar ser rûpela Kongra Star dinivîsandin. Yanî piranî li malê ev kar tê kitin tê kirin meselen redekta pirtûka werger kurdî erebî erebî kurdî yanî ev kar piranî el li malê didin meşandin. Wekî dî karê malê ê civakî yanî mêvanên çûn û hatina derketina em bêjin wacibatê civakî ne bi vî rengî yanî ez dema xwe didim derbaskirin. Birêz Îbtîsam dema ku em bêjin tu dema xwe ji kar û malê re vediqetîne ti astengî li pêşiya te çênabin? Yanî dibe carna çê dibin yanî carna bûyerên hem malbatî hem ê kar dikevin eynî demê de. Carna zehmetî çê dibê bi min re. Lê ji ber ku min ji destpêka şoreşê dema ku ez ketim nav kar û xebatê de min wek sîstemekê ji xwe re danî. Yanî berê meselen berî şoreşê ez min mamostetiya dewletê dikir. Di wê demê de jî meselen tenê em diçûn saetên kar em vedigeriyan malê. Di kîja demê de em ê li malê bane heger em derketiba meselen serdanekê an an şahiyekê an tiştekî wekî dî em li malê bay meselen wekî malbat wekî xizm wekî em bêjin derdor civak kîja saetê hatiba gerek em li malê bana yanî wekî jî ji xwe ew civaka me civakeke xwezayî yanî heta em karin bêjin ne wekî civata derve ye û bi saet bi demjimêr divê em hevdû bibînin malê. Taybet berî şoreşê yanî wilo rehetî bû derî hewşa me her dim vekirî bû kî dihat kî diçû ji ber mal jî dagirtî bû erê her kesî mesen kîliya ku dihatin em amade bûn. Piştî destpêkirina kar malbat jî şev bela bûn ê çûn Ewropa ê çûn Başûr. Ez mecbûr mam ez sîstemekê dênim. Ino ê ku werê gerek ji min re bêjî biaxivê min re tu li malî tu ne li malî. Ji ber ez ne her kî her kes her kêlî ez amade me an ez ê karibim. Ji bo kar û xebatê min jî neyê sekinandin, ji bo dilmanî jî nemênê. Ji bo wê nakim min wekî sîstemekê ji karê xwe re danî. Niha mecbûr e yanî ê ku bixwaze werê yanî bi şev be yan bi roj be bi min re diaxivê. Tu li malî tu ne li malî ji li gorî wê nakê wek sîstemekê min ji xwe re danî yanî herî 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 kêm carna ev pirsgirêk min re derdikevin wekî dî yanî karê min rehet tê meşandin. Ji ber min sîstemek ji xwe re danî li gorî wê nakê ez jiyana xwe didim meşandin. Birêz Îbtîsam dema ku em bêjin te xwest derkeve tu kar bike taybet em bêjin salên demdirêj in destpêka şoreşê ve tu nava kar û xebat de ye. Ti kes pêşiya te nebû asteng em bêjin ji milê malbatê ve an ji milê civakê ve ji xwe her jinek jî dema ku derdikeve derve her tim rastî astengiyan tê rastî em bêjin axaftinan ji aliyê civakê û malbatê jî pê tê. Yani ê min ji di aliyê ve min ev zehmetî dît. Yek jê Çawa meselen derdor ne malbat derdor ji ber ême wek malbat em malbateke vekirî ne. Meselen ew ew qeyd û qeydên zehmet ew meselen em bêjin rê pêşgirtin yanî nû derketin çûn û hatin axaftin tevlîbûna civakê ew ew reng di mala me de nebû yanî em rehet bûn. Derketin hatin çû çûne çûn çûn yanî hatin ez bêjim meselen bi her kesî re sekinandin axaftin yanî ew ew pirsgirêk nebû. Ji ber em wek malbat yanî hem bavê min mamoste bû hem diya min însaneke vekirî bû xwişk û birayê min ez bêjim Taybet jin piranî em derçûnê peymangeh û zanîngehana ê xor jî nerde hene ê karê cuda jî dikin hene yanî hevalê me jî bi vî rengî bûn meselen hevalê babê min bi vî rengî bûn çûn û hatin hebû em di nav xizmê xwe de ne cîranê me bi giştî ew bûn yanî rehetiyek di vî alî de hebû. Ino wela yani tê civake me bi rastî zayendperestî gelekî tê de heye. Ême mesela wela ev zilame ev xort e ev ne wilo nebû yani xortên malbatê hemd ne me de bûn cîran dihatin yani em bi hev dûre derdiketin em çûn şahiya em dihatin di malê de mesela her civat hebûn nav hev de bûn yani ew ew zehmetiya wilo nebû. Lê zehmetiya ku min kişand çawa bû? Yanî em wek malbat ne dost bûn, ne di nav karê rêxistinê de bûn û ne di girêdayî ti partiyê dî de bûn jî. Wekî yani em bijin Kurdê serbixwe bûn. Tenê me jiyana xwe normal jiyan dikir, em çûn dibistanê xwe yanî me kar û xebatê xwe dida meşandin bi vî rengî bû yanî. Yanî ez çawa tevlî kar jî bûm ez dixwazim vê bêjim. Yanî ji ber ku em dûrî karê siyasî bûn yanî yek wek şexs ez jî yanî min nizanîbû heta tîpê kurdî hene. Tenê çawa yanî wekî zimanê me malê ê normal ê nav civakê em diaxivîn bes ino yanî wela ino tîpê zimanê kurdî hene, nivîsandina bi zimanê kurdî heye, xwendina bi zimanê kurdî heye. Yanî ev nakê nebû yanî yanî Min nizanîbû. Çawa min nas kir? Rojbûna Rêbertî li vir li Sêgirka li taxê çêbû. Me jî wek malbat me hevdû girt me got me ji xwe re şahî. Em ê bi çitkên çawa ne vir de vir de. Em jî em çûbûn ya spîker jî pelik pê re ye. Bi kurdî yanî bi kurdî dibêjî. Ê dixwênê jî bala min kişand yanî çawa bi kurdî dixwênê yanî. Ma kurdî tê xwendin. Erê piştî ew pêşkêşvaniya xwe bi de yanî wek dibêjin hunermendek pêşkêş kir. Bala min kişand ez çûm cem dikê min bakiriyê de. Min bakiriyê de min got ka ez deqekê were hat. Hingî jî min mamostatiya dewletê dikir yanî. Ser sefê 12 em wekalê dida. Min bakirê de min got ew çi ye bi te re? Got wela bername ye. Min got ez karim lê mêzênim. Got erê min lê mêzand ê min got ev îngilîzî ye. Got çima em got bi kurdî dixwênê? Yani te bi kurdî te lê dibêje te bi kurdî digot. Bes ev tîpê îngilîzî ne. Got na ev tîpê kurdî ne. Min got yani çawa tîpê kurdî ne ku ev tîpê kurdî ne yani. Wilo yani ew jî matmayî me ez jî matmayî me. Di balam de me got hem saet xweş ez vegeriyam hatim me her di balam de me yani çawa tîpê kurdî hene çawa bi tîpê kurdî nivîsandin tê kirin tê xwendin yani gelekî bala min kişand. Paşê astê zimanê kurdî vebû. Yani berê ez herim tevlî astê bibim derbasî dibistana bûm. Wextê derbas bûm mamoste hemka xwe kişand. Ez çûm tevlî bûm. Ez çûm tevlî bûm. Yani bi zimanê erebî ez ê herim bidim. Yani min xwe yekser min ji erebî kişand. Yani biryara xwe da min got ez ê bi kurdî vê ca ez ê xwe fêrî kurdî kim. Ê li wir hefteyekê ez çûm malbatê got ku yani nû dewleta û yani yani pirsgirêk e yani. Erê. Elmû hefteyekê min xwe kişand. Min xwe kişand gelek yani zext ser min çêbû min xwe kişand. Paşê astê zimanê kurdî çêbûn. Min got ez ê herim. Yani pirsgirêk derketin min got ez ê herim. Piştî ez çûm ji malbatê em pênc çûn. Pênc kes ji malbatê Ez ji malbatê çûn ez û birayê xwe jin bira xwe birayê xwe dî sê xwişkê xwe em bi hev dûre çûn astê. Me bi hev dûre astayekê keç em em ew ne me bi hev dûre em heme birin em çûn tevlî astê bûn. Ez tevlî dibistanê bûm piştre. Dibistana ku me erebî lê da min çû kurdî lê da. Taban hê mamosteyê dewletê jî hebûn. Yani heta niha roja îro yek tê bîra mamostek hebû em çûn roj baş bû. Destpêkê hat got ha mamoste te xwe kişand û set vegeriyayî. Min got ez hatim zimanê kurdî bidim. Iştixaliya gote me zarok hemil te dît li qada dibistanê ne tê bi erebî em bêjin te tehît li elem. Ji bo silavdayîna alê hin mamoste dewletê hemis hazir bûn em tûn her refekî me sê saet tê de dan kurdî. Wilo kir destê xwe wilo kir li min meyzan gotî tê kurdî dê min got a. Got belaş Ji ber hingî û destpêka şoreşê erê min destê xwe wilo ji war kir min got qey nehêjane. Erê û bi erebî min got lêş me îstehil. Yani bi vî rengî min dît min Beyza got berê wela jinik yani mamoste xiristiyan bû. Bi vî rengî me mamostatî me derbas kir ez tevlî ziman bûm. Zehmetiya li vir min kişand yani hem malbat hem civak yani dinya alemê dev ji şoreşê berda dev ji her tiştî berda got Ibtîsam gihayê Apûçî bi vî rengî yani. Yani kes nema neaxivî kes nema tiştek negot. Malbat jî dikete bin zextê de yani min got jî yani ênu rê li ber pêşketina mirova bê girtin di malê de nebû lê ji ber ku Her kesî zext li malbatê dikir. Malbatê jî digot, digot yanî xilas her kes axaftina dibêjê, her kes dibêjê sibe wê wegirin, sibe wê berdine was, ev demkî ne, namênin. Bi vî rengî yanî zext dikirin. Ê min jî biryara xwe dabû, min got ez yanî ji vê rê venagerim yanî. Ez navegerim yanî ez ê bidim çi çêbê çi bê gotin ez ê vegerim yanî zehmetî min di vî alî de gelekî kişand. Ji ber malbat jî hê hemû destpêka şoreşê yanî hê li malê bûn. Li aliyekî dî jî mesela di nava kar û xebata de te dît Ew neqebûlkirin heye yanî meselen ne ya me ya ne îdeolojiya me ya ketiye nav me de. Ê hinkî mesela fona jî nebû tiştek nebû her kesî digot digot demkî ya wê herin yanî û tevî wilo jî yanî ew neqebûlkirin dihat xuyakirin. Ê tevî wilo jî yanî me hewl da ez ez derbas bikim ji ber ku yanî ez bi israr bûm ku îda xelas ez zimanê kurdî bidim. Yanî hezkirina min ji bo ziman ew hêz ew îrade bi min re xurt kir. Li ser wî esasî jî me gelek ku kar û xebat min di nava KBC'ê de me da meşandin. Yanî em bêjin TZB bû, saziya ziman bû, bû KBC, bû desteya perwerdê. Yanî di nav va sala de jî ji 2012 heta 2019 me berdevkiya dibistanê kir. Me berdevkiya komîteya tenduristî di demên em bêjin seferberiyê de di wê dema de di nav de min sê astê zimanê kurdî hem em diçûn dibistanê em diçûn rojane civîna taxê hebû ya mamosta em diçûn me az dibir em çûn serdana birîndara jî di eynî yanî di saetê rojê de rojê me bi vî rengî wilo derbas bû ji ber ji ber wilo gelek zext jî derbas bû yanî rojane yanî dema rojê sax ez li mal nedima. Di wê demê de jî ez çûm teban perdî perwerdê bîrdozî jî ez gelekî tevlî bûm. 2014 ez tevlî perwerdeya sê heyva ya girtî ya mamosteya giştî bûm. Piştî wênekê jî ez wek komîteya amadekar ya avakirina peymangeha ez hatim hilbijartin, ez bûm berdevka peymangehê, ez bûm min cihê xwe di rêveberiya bajar de girt, ez bûm berdevka xweser ya bajêr, ez bûm berdevka xweser ya KBC ya Cezîrê heta 2019. Di nav de perwerdeyê girtî jî min gelek dîtin yanî 45 roj heyvek sê heyv 20 ro heft ro yanî bi vî rengî perwerdeyê girtî jî min derbas kirin. Heta 2019 ez çûm wekî Koordînasyona Kongra Star bi kar û xebatê xwe di Kongra Star de jî wekî munesiqiya kantonê min da meşandin. Hem li wir me beşê maliyê jî girtibû, me beşê arşîvê jî girtibû, hem me karê rêxistinî jî da meşandin. Di nav karê Kongra Star de jî gelek perwerdeyê dîroka jin, em bêjin çand û huner, çand û exlaq, jin û rêveberî, hevserokatî yanî perwerdeyê em bêjin îdeolojîk jî rojane du roj bi saeta jî min da meşandin. Li gel wê jî ez tevlî perwerdeyên girtî bûm ê ku ê em bêjin îdeolojîk careke dî hem heyvekê ez ya tevlî ya Kongra Star bûm hem ez sê heyva jî ya netewa kadroyên kejekê ez tevlî wê jî bûm. Perwerdeyê heft roje sê roje jî ê di nav Kongra Star de ez min di nav de cihê xwe girt ji xwe wekî meselen derbasî kantonê dî jî em diçûn bûyerên got çêdibûn em tevlî dibûn ragihandin em tevlî dibûn çalakî em tevlî dibûn yanî karê rêxistinî tê naskirin serdanên civînên konferansên komxebatên kongirin yanî hem li kantonê dî hem di hundirê kantonê de hem di hundirê bajara de yanî bi vî rengî me kar û xebat demeşandin. Di dawiyê de jî di meha şeşa, 23 meha şeşa 2025 careke dî ez vegeriyam. Ferza min wekî KBC hat çêkirin, niha jî li ser akademiya perwerde û lêkolînên stratejîk ez hem di asta rêveberiyê hem di wir kar û xebat dime meşandin. Ji xwe wextê ez çûme wê derê jî di dema di dema ku ev çend heyve ez çûme de jî gelek perwerdeyê bîrdozî jî û li mir da meşandin. Ji xwe di KBC'ê de jî û di Kongra Star de jî û niha wextê careke dî ez vegeriyam me KBC'ê hem perwerdeyê girtî hem min dan mamosta hem min dan saziya hem min dan hêzên leşgerî yanî YBK'ê bû YPJ'ê bû komîterên Qesedê bûn hêza hat bû yat bû asayîş bû yanî renge reng me perwerdeyê îdeolojîk roj di roj me bi vî rengî jî dane meşandin. Min got jî nivîsandina daxuyaniya gotar yanî bi vî rengî heta roja îro kar û xebat tê meşandin. Birêz Ibtîsam ji xwe ez dixwazim taybet behsa bendava Tişrînê jî bikim. Tu jî weke jinekê te dev ji malê berda te çû berê xwe da bendavê. Wê çax de tu astengî nedîtin dema ku tu çû bendavê ez bawer im tu gelek rojan jî li wê derê ma. Erê rast e. Bi rastî çûna bendavê yanî ez çawa bêjim yanî belkî her kes mesela bi tirs bû hebû tirs nego nebû yanî berê yekî li mirinê bû yekî nizanim yekê vegerê nevegerê bes ew rewşa ku bi giştî em tê de ew fedekariya ku wa şervana dikir ew zehmetî ku jiyan dikirin mesela agahiyê ku digihan me yanî Em bêjin herêma me hemê li ber tinekirinê bû. Yanî ew hêzek di hundirê te de çêdibû, xwestekek di hundirê te de çêdibû ku gerek tu tevlî vî karî bibê. Yanî wekî erkekî ser milê te bû gerek tu wî erkî bi cih bênî. Ji bo yê nake yanî çûna bendavê yanî wextê ez çûm bi rastî min negote malbatê. Belê. Tenê xwişka min ji başûr hatibû, ew jî digeçkeyê piçûçik pê re bûn. Tenê ew li mal bû, min got ez herim jî nebêje kesî. Ji ber tu zanê yanî her malbat wilo ne. Ino cihekî berê te li çûnê ye, belkî tu nevegerê, tirs heye, belkî wê astengiya çêkin neçe. Yanî bi vî rengî min got min got ez ê herim bes ji kesî re nebêje. Belê. Bes yanî çû çûna bendavê ji min re yanî bi rastî bûyereke pir pir xweş bû ji min re. Yanî ji min re yanî jiyaneke cuda bû, tecrîbeke cuda bû. Yanî dema tu çû te ew hest jiyan dikir, te em bêjin ew rihê berxwedan û têkoşînê ku di hundirê te de xûr dibû, israrkirina li ser hebûna xwe, li ser em bêjin statoya xwe, li ser berxwedan û têkoşîniya li beramberî dijminekî yanî ne ne mirovahiyê nas dike ne însanê nas dike. Çawa li wê derê li gel hevalên jin hin hevalê mêr him şervanên wê derê de jiyan dike. Yanî kiliyên dîrokî ne bi rastî kiliyên ez çiqasî bênime ser ziman yanî belkî têrê nekê meseln bûyerek ez karim bênim ser ziman ez heftiyekê li wir mam yanî hemû cuda bû çû yanî birine alîkariyê hatên em meseln em bêjin ew balafirên ku li her deverê li pêşiya te li derdora te yanî bombebaran dikirin ew tirsî ew yanî ew tiştê û pêdivî ku te dibirin çiqa xeteriya we hebû ew şervanên ku di nav xwe re te dibirin çiqasî mesela te dixwest tu wa hembêz bikê tu wa pare biparêzê lê bûyerek mesela roja dawî ku em herin Gerek di wê rojê de em bêjin miletê tebqa û reqa hatiba. Ê li wir jî ji xwe ez hingî di kar û xebatê Kongreya Star de bûm. Hem ez di koordînasyona çûn û hatinê de bûm diya wê demê de. Yanî me ku wek dibêjê me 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 kar birêve dibir. Gerek pêwîst bû me cihê hevalê jin çêkiribana. Li wir me yanî me me cih hazir dikir heval jî çûn pêşiya wan pêşwazî dikir. Li oda ku ez lê ez derbas bûm hevalek jî li wê derê bû. Ji xwe te dît dîwar heme cam bû û av bû û piştre ew seyare dihatin. Seyare dihatin diketin hundirê qebwê de qata jêrî. Yani em ji wilo em mijûl dibûn me cih hazir dikir dengê îsafê hat. Dengê îsafê hat wextê dengê îsafê hat me jî me li camê temaşe kir me got ya birîndar hatine ya şehîd hatine. Me dît seyare dihatin, seyare îsafê hat. Yanî belkî bi leza deng, bi leza fîşekê xurtir. Yê ji ber ku belafir li jor bûn, ew ereba yanî em min û heya heval destê hev dû girt, ew erebe yanî me derbas bibê. Ê li pey wê erebê deh erebe hatin. Ew erebe jî yanî gelek tiştê de hebûn. Ê ew erebe jî yanî ez bêjim çi qasî xurt di nasawrê ne. Tu çi qasî bijme te xurt di nasawrê her erebek derbas bû me digot ev jî derbas bê. Her erebek derbas bû me digot me ev jî derbas bê. Yanî neyê armancgirtin, neyê bombebarankirin. Yanî destê me li ser dilê me bû. Yanî belkî em bêjin 5 deqa yanî me jiyan kir yanî em nefes nema diçû dihat. Tenê em me digot ev erebe jî derbas bibe. Tiştek jê newê. Yani bi rastî ew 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 kêliyên ku min jiyan kir heta niha ez çiqasî ez bêjim jî belkî ew hest têrê neke. Ji ber bi rastî kirîna yanî jiyankirinê û mirinê bi hevdû re bûn. Zehmet bû gelekî. Ê di wir de jî hem yanî moral dê hat çêkirin. Mesela hem di manga de hem di em bêjin di cihê komkirinê ê cihê moral de Hem ew israr, ew berxwedan, ew têkoşîn yanî gelek hevalê jin hatibû. Li wir jî jinê bi rastî pêşengtiyeke pir mezin kir. Hem di aniyê şer de, hem di aniyê alîkariyê de, hem di çêkirina xwarinê de, hem di moral bilindkirinê de, hem di hevgirtinê de, hem di kar û xebatê di hundirê wê bendavê de. Yanî bi israreke bi rastî bi xurt, bi îradeyeke pir xurt wa jine kar û xebatê xwe li wir da meşandin. Her jinekê çîrokek digot çawa dev ji malê berdaye, tev çawa dev zarokê xwe berdaye, çawa beramberî meselen rê lêgirtinê hatiye, çawa beramberî êrîş û tirsê hewl dide gol ber xwe bidê. Ji xwe li wir bi rastî gelek hevalên giran bûha jî mîna heval Menîce, hevalên din şehîd ketin cihê êşê jî bû. Lê Me serkeftinek jî di wê demê de bi dest xist, ew serkeftin jî ne hema hema ji xwe ber hat, yanî berxwedaniyek hat meşandin, tekoşînek hat meşandin, qurbanî hatin dayîn. Lê bi rastî tecrûbeyeke pir mezin bû, pir xurt bû, pir xweş jî bû, pir bi êş jî bû. Lê Ez gelekî kêfxweş im ku ez çûm bendavê, em ê ez jî tevlî hevalê xwe bûm. Di nav wî karê xebatê de min cihê xwe girt. Ji min re yanî cihê şanaziyê, cihê serbilindayiyê ye. Yanî min dixwest ez careke dî jî herim. Bi rastî lê hin bi hin rewş îda aram bû. Lê. Çûna bendavê wekî malbat wekî vir pirsgirêk min re çênebû. Piştre dawî pê Ihsan ê malbatê pê Ihsan î de telefon pişt telefonê. Ew jî di televîzyonê de ji ber hingî tevlî ez tevlî ragihandinê bûm. Hat naskirin ku ez çûme wekî dî yanî wekî malê ti zehmetî ji min nedîtin çûn û hatinê. Bilakis ji min re tecrûbeyeke pir pir xweş bû. Birêz Ibtîsam ez dixwazim ji xwe te behsa gelek keliyên jiyana xwe yî malê kirin him em bêjin kar û xebatê te yî derve him bûyer tu pê êşiyan. Keliyekî herî bi êş ya ku di jiyana te re bi te re derbas bû çi bû? Yanî di nav kar û xebatê de wele di nav jiyanê de? Jiyana malê de jiyana te giştî de. Erê. Yanî di nav kar û xebatê de ew tiştê zehmet dibêjê an bi êş yanî Yanî kes ji me weke dibêjê pê re derbas nebûye nîne yanî carna mesela pirsgirêk derdiketin carna şaş fêm fêmkirin derdiket carna neqebûl qebûlkirin derdiket belkî di nav destpêka axaftina xwe de min got yanî wana ez têşandim di jiyana wî malê de tu pirsgirêkê me nebûn em mala me gelekî yanî em bêjin rihê hevaltî hebû hevgirtin hebû hezkirin hebû ji ber ew têkiliya navbera diya û bavê min de Yanî her kesî digot memozîn in, her kesî bi hezkirina wan kiribû mînak. Ê di nav rewşeke wisa de hezkirin yanî ew zehmetî, ew pirsgirêk belkî rewşa me ya aborî normal bû yanî em rojane rojane me jiyan dikir. Bes êşa ku herî di jiyana xwe de di malbatê de min kişand mirina diya min û bavê min bû. Ji ber her dike jiyana xwe ji dest dane. Wekî dî yanî Normal jiyaneke normal derbas bû. Yani ew dibêje bi êş, bi kul, bi derd, bi zehmetî, bi astengî jiyana wilo yani me jiyan nekiriya. Yani jiyaneke rehet bû ez dibêjim. Di nava karê te de bûyerekî bi êş ku bi te re derbas bû, tu pê pir bandor bû. Ez dixwazim tu behsa vê bikim. Yani şehadeta heval Menîce gelekî ez bandor kirim. Bi rastî gelekî. Yani erê gelek heval şehîd ketin, bavê teyar jî bi vî rengî. Bes taybet heval Menîce bi rastî gelekî ez yanî yanî êş gelek hebûn. Yanî hevalê em bêjin pêşengê şoreşê ê ku gelek me ew nas dikirin. Gelek cara dihatin vê derê, gelek kiriyên xweş me bi hevdû re jiyan dikirin. Yanî ez gelekî bi wa jî têşiham bi rastî. Ê min nav kar û xebate de meselen qurbaniyên ku me dan, ev rewşa ku me dawî jiyan kir. Yanî zehmetiyên rojana yanî hebûn nego nebûn lê yanî şehadeta heval Menîce gelekî bandor min kir. Gelekî yanî gelekî bandor min kir. Bi rastî heta niha jî yanî heta niha jî hê ew Yanî êş dilê min de ye. Ji ber me bi hevdû re dem yanî baş demeke baş me kar û xebat kir. Me bi hevdû re me perwerda heyvekê derbas kir em di odekê de bûn. Yanî ziraviyê jiyana xwe ji min re digotin, êşê xwe ji min re digotin, derdê xwe ji min re digotin. Yanî xweş bû. Min demek pê re xweş derbas kir bê pirsgirêk, bê bê nakokî, bê meselen nêzîkatiyên xirab, şaş. Ez ez ji ber wê nake yanî bi rastî hevalek dilê xwe cihê gelek de çêkiribû. Bes wek kes yanî ez gelekî pê êşa. Yanî rojane çi qecere ku ez herim goristanê yanî kurê xalê min jî li wir şehîd e. Ez belkî ez neçim serî ya kurê xalê xwe bes nabe ku ez neçim ser goristana yanî ser gora şehîd Menîce. Ji bo neke jî ez niha jî wê bîr tênê bi wê jî di kesayeta wî de jî teve tevayî kesên ku şehîd ketî bi minetdarî em wa bi bîr tên û bejna xwe bi rêzdarîn beramberî wa ditewînin. Ji ber ku bi rastî îro sekna me, hebûna me, jiyana me îro bi saya va şehîda bû. Bila serê we jî sax be ji xwe heval Nûçe di dilê me jî de ye. Birêz Ibtîsam ji xwe me gerek li nava mala te jî çêkir aniha em dixwazin bi hev re herin cihê karê te bêtir kar û xebatê te di nava akademiyê de bişopînin. Birêz Ibtîsam ji xwe ji danê sibeha ve me jiyana te yî malê şopand, him me kar û xebatê te nas kirin, bi te jiyaneke çawa derbas kiriye. Di têkoşînekî çawa daye meşandin anha jî em te spas dikin ku em hatin cihê karê te ji bo em bêtir kar û xebatê te li vê derê di nava akademiyê de bişopînin. Ti wekî kesayet ti xebatekî çawa li vê derê dimeşandin em bêjin saetê karê te li vê derê çawa ne? Ji xwe em niha li vê derê li Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk in. Li vê derê akademî bi şêwezê wergerê ê kar û xebatê lîkolînên ê ku li ser qada perwerdeyê girêdayî mamosteya, girêdayî xwendekara, girêdayî qada perwerdeyê di nava KBC'ê de lîkolîn gotiye kirin. Li gorî sosyolojiya civakê, li gorî sosyolojiya em bêjin xwendekaran ya mamoste lîkolîn tên meşandin. Kêmasiyên ku derdikevin, çareseriya ku pê peyde kirin ji bo em bêjin qada perwerdeyê bi awayekî rastir, bi awayekî encamger, bi awayekî baştir hem pirsgirêk bên çareserkirin hem perwerde bi awayekî baştir zanistî pêş bikeve li ser vî esasî kar û xebatên di komîta lîkolîn de tê kirin, di aliyê komîta wergerê de jî tê wergerandin. Li gel wê jî ji xwe em bêjin rêveberî heye, komîteya perwerdê heye, komîtên em bêjin an ofîsên karên pratîkê rojane jî tê de cihê xwe tê digirin. Ji xwe li vê derê em zêdeyî 20 endam hene, piraniya wan jî hevalê jin in, kar û xebata didin meşandin. Li vir jî ji xwe wekî hemê saziyên rêveberiya xweser ji danê sibehê yanî saetê sibehê heta saet du sê li vir kar û xebat tê meşandin. Hem perwerdeyê vekirî tên dayîn mînak dema borî de perwerde li ser pirtûka Manifestoya Aştî û Civaka Demokratîk li ser em bijin du heftiya Hat vekirin, hem xwendin, hem şîrovekirin, hem nerîn hatin parvekirin. Perwerdeyê girtî jî li gel tên çêkirin. Perwerdeyê ku ji bo komîteyê wergerê û em bêjin lêkolînê jî bi rengê xweser ji bo girêdayî va komîte jî di dema pêş de bername hatiye ku bên çêkirin ji bo bilindkirina asta mamoste, ji bo em bêjin Şîrovekirina rê û rêbazên hem wergerê hem lîkolînên hem em bêjin rêbazên kar û xebata ku kar bêhtir bi pêş bikeve û bê meşandin ji bo bilindkirina asta perwerdê wê bên vekirin. Yanî di encamê de bi giştî Kar û xebatê ku tê meşandin di asta xurtkirina perwerdê de, bilindkirina asta perwerdê ji bo em bêjin asta perwerdê di Rojavayê Kurdistanê de hîn jî xurtir bibe, hîn jî baştir bibe, hîn jî zanistî bibe ku li gorî pîvanê cîhanî tevahî ku hemû cîhan li ser nêrîneke xwe dayek li ser wî esasî kar û xebat li vir tê meşandin. Ji xwe li vê derê jî wekî em bêjin hemî saziya Hem civînên xweser tên çêkirin, hem civînên giştî hem tên çêkirin. Hem em bêjin ji xwe tekmîlin, tensîqin kar û xebatê rojane bi awayekî em bêjin sîstematîk û rêxistinkirî tê meşandin. Birêz Îbtîsam ji xwe ez bawer im Di beriya niha jî te kar û xebatê Kongra Star kir. Piştre êdî dihate vê derê. Ji xwe beriya ku tu were Kongra Star jî te dîsa ke karê akademiyê dikir. Ez dixwazim balê bikişînim ser veya. Te got te gelek caran tu karê nivîsandinê dike, tu pirtûkan dixwîne. Tu fikiriye car caran tu pirtûkekê bi xwe çêbike an jî tu pirtûkekê ser jiyana kesekî an jî li ser tiştekî balkêş tu binivîsîne bi xwe. Yanî di balam de heye ku ez binivîsim. Û gelek ji mir tê gotin jî. Yanî gelek ji mir tê gotin jî dibêjê yanî gerek tu tu binivîsî. Ji ber yanî kurdiya te xurt e, erebiya te xurt e, qelema te xurt e û tu gelek yanî tişt te jiyan kirin. Di şoreşê de berî şoreşê de yanî taybet şoreş rojane rojana kêlî bi kêlî bi rastî me tê de jiyan kiriya. Yanî heye fikre heye, xwestek heye bes ew Te dît heta carekê yek gavê te avê jî demek jê re divê. An gerek dê yek demê biafirênê bi rastî. Mesela li benda rojê bê, li benda bûyerekê bê, li benda demekê ku yek bêjî ez ê ji îro dest pê bikim şaş e. Yanî gerek yek bernama xwe çêbike, yek demê diyar bike, yek plansaziya xwe çêbike de ku karibê gava bavêjê. Yanî ez gelekî difikirim ku bi rastî ez binivîsim û gerek ez binivîsim jî yanî pêwîstî pê heye di vê şoreşê de yanî 15 sal ne hindik in ji jiyana mirov kêlî kêlî deqe bi deqe saet bi seat roj heyv sal derbas bûn yanî her kêliya ku me tê de jiyan kir bi bûyer bû. Bi hest bû, bi kelecan bû, bi êş bû, bi kêfxweşî bû, bi serkeftin bû. Bi yanî kêliyên xemgînî jî tê de hebûn. Yanî hemî kêlî bi rastî me deqe deqe jiyan kiriya. Yanî heyfê ku ev qa bûyer, ev qa tiştê ku me jiyan kirina neyên tomarkirin, neyên nivîsandin, nebin malê dîrokê. Yanî ne ji bo meselen kesayetekê ku wela ber pirtûkeke min bi navê me hebê. Ez wilo nêz nabim, ez ji bo vê ne nabêjim. Lê tiştê ku hat jiyan kirin, yanî heger îro em bûyera bêjin, yanî heger em ji şoreşa zimanê kurdî di hundirê şoreşa Rojava de, yanî em bînin ser ziman çawa em bêjin saziya ziman çêbû, TZB çêbû, tevgera Em bêjin an KBC çi bû, piştre bû desteya perwerdê. Yanî kêlî bi kêlî mesen çawa me em tevlî ziman bûn zehmetiyê ku me derbas kir em diçûn me perwerde di nav da di nav mamosteyê rejîmê de. Yanî yanî bi wê hejmara kêm, bi wê derfetê kêm, bi zehmetiya, bi êrîşa, bi tirsa, bi hero gev xwarin. Mesen hem ji aliyê civakê ve hem ji aliyê rejîmê ve mesen min got jî belkî di di malê de jî min got yanî dibistana ku min çû mamostatiya dewletê lê dikir min çû zimanê kurdî dê da berdevkê dibistanê meselen ez nas dikirim ji ber ku ez berê mamoste bûm li wê derê dihat min da refeyekê min got min got refeyekê bidine min erê ji ber bingeha yanî min got refeyekê bidine min Ji ber berê jî mamostatî kiribû wek bêjê rê û rêbaz jî min girtibûn. Dihat mesela her çend roje dihat derî li derî da digot mamosta ji me re mesela agahî hatiye ji rêveberiya bajêr ya dibistane dibêje gerek mamosteyê kurdî derkevin. Ê min jî got min got mamoste tu jî bibûrê cihê gotî biryara jê digirê em biryara jê nagirin ji bo neke em nikarin tevlî va biryara bibin yanî ez ê wana xwe berdewam bikim. Yanî dibin veqa wala wê hero dewlet ê wê wegirê wê û bi vî rengî me dibistan ferah kirin, me refê xwe zêde kirin, me minhac an materyal çêkirin, me em bêjin peymangeh çêkirin, me zanîngeh çêkirin, me akademî çêkirin, me yanî bi hezara bi sedhezara xwendekar û mamosta yanî hatin çêkirin. Yanî di va sala de wextê roj bi roj di binivîsênê di nav kar û xebatên rêxistina jin Kongra Star de yanî şaxên jin, şêxên tevgera jin di nav hemî saziyê rêveberiya xweser de hene hem em bêjin karê rêxistinê hem karê em bêjin sazîbûnê ku di hemî saziya de hat kirin jinê hem sîstema hevserokatiyê de hem di mektebê jin de hem di nava wekî em bêjin Karmendên di nav kar û xebata de jî cihê xwe girt, ji ber ku hem komîteyên giştî û xweser, hem saziyên giştî û xweser, hem rêxistinên jin, hem her jinek di malekê de, di taxekê de, di nav kar û xebatekê de yanî xwegihandina beqa jina, rêxistinkirina we, perwerdekirina we, guhertina zihniyeta baviksalarî ku bi hezar sala derbas kiriya, kevneşopiyên ku bi jin pê hatine kilîtkirin, eyba herama ku niha yanî ev Cihê te ye, ev ne cihê te ye, tu karî vî karî bikî, tu nikarî vî karî bikî. Yanî di nav kar û xebatê Kongra Star de tevlîbûna xebata, tevlîbûna komcivîna, konferansa, kongra, derketina bajaran, çûna kantonan, yanî meselen bi jinên dîn re Kurd, Ereb, Siryan, Şerkes, Ermen karkirin, xebatkirin, meselen jinên enternasyonal ku di nav ketin nav kar û xebatê me de, di nava meselen qadên jiyanê de, Heger ragihandin bê, heger tenduristî bê, heger perwerde bê, em bêjin di aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de, di aliyê dîplomasî de yanî hatina veq aliya gel hevdû wekî jin karkirin, xebatkirin, hevdûgirtin, hevdû perwerdekirin, avakirin, hevdû qebûlkirin yanî bi rastî kar û xebateke pir mezin hat meşandin û di nav qada civakî de jî em bêjin di nav karê giştî de jî kar û xebat yanî em bêjin 60 sala min di wir de kar û xebat da meşandin. Hem wekî endama Koordinasyona Kantonê, hem wekî berdevka Kantonê, hem wekî meselen berdevkên gelek komîteyên din jî yanî meşandina veqa kar û xebata bi rastî ne ne. Hindik bû yanî her tiştê ku bên nivîsandin bûyerên rojane ê ku di Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilata Sûriyê de hat meşandin xweş û nexweş serkeftin û em bêjin êş û xemgînî jî yanî dema ku bê nivîsandin çûna Serêkaniyê meselen çûna Bendavê yanî çûna Hilincê yanî gelek tişt wextê ku îro yek binivîsêne bi rastî pirtûkek jî têra Mirov nake ji bo yê nake heyfê bi rastî ku ev qa dîrok rê nivîsandin. Di dawiyê de birêz Ibtîsam ji xwe tu weke jinekê ku di nava şoreşê de roleke xwe yî sereke lîstiye te pêşengtî ji gelek kar û xebatan re kiriye. Ji bo hemû jinan daxwaza te çi ye û ji bo parastina mafê jin tu wekî jin li ser xeta riya jin û rêhevalê te yî şehîd tu çi sozê dide? Bi rastî ji bo tevahiya jinan yanî îro taybet Di vê dema ku niha em têra derbas bin, demeke hebûn û tunebûnê ye. Ji bo gelê Kurd bi giştî û ji bo taybet ji bo jin, ji bo destkeftiyên şoreşa jin, ji bo em bêjin parastina nirxên şehîdên jin ku ê ser xeta azatiya jin şehîd bûn, jiyana xwe ji dest dan, bûn berdêlên giran ji bo ku îro em bi azadî, bi rûmet, bi rihet, bi bi hestên xwe, bi îradeya xwe, bi em bêjin bi fikrandinê xwe, bi mejiyê xwe îro em karibin bifikirin, biaxivin, kar û xebatên xwe bidin meşandin. Encex em karibin bi yekîtiya jina, bi hevgirtina jina, bi xwedî derketina jina, bi piştgirtina hevdû ku em hevdû qebûl bikin, hez ji hev bikin, hevdû li hevdû xwedî derkevin, encex em karibin Bi vê yekîtiyê, bi vê hevgirtinê ne jinê kurd tenê. Ji ber êşa jina hemê yek êşa kurdên jin yanî jinên kurd, jinên ereb, jinên siryan, ermen, şirkes, tirkman hemû jinên ku di cîhanê de îro beramberî êş, beramberî rêbazên tundiyê, beramberî sîstemên tunekirin û qirkirina jina armanc digirin. Encex bi hevgirtina jina, bi hezkirina jina, bi zihniyeta jina azad Ku li ser zanista jineolojî encex em karibin xwe perwerde bikin, xwe rêxistin bikin, xwe ava bikin, em karibin beramberî hemû rêbazên sîstemên tunekirin û qirkirinê ku hemû gela, hemû civaka di kesayeta jinê armanc dikirê, em karibin beramberî wanakê bisekinin, xwe hêz bikin, xwe xurt bikin li destkeftiyên şoreşa xwe, li destkeftiyên şehîdên jin ê ku ev doz bi em bêjin berxwedan û tekoşîna xwe, bi xwîna xwe Nivîsandina parastina encex em karibin biparêzin. Birêz Ibtîsam Hisên weke akademîsyen him jî wekî mamoste ya zimanê kurdî em te spas dikin ser vê derfetê ku te îro wexta xwe da me em bêtir balê bikişînin ser jiyana te û kar û xebatên te. Gelek gelek spas ji bo we jî, ji bo keda we jî, ji bo ev sekna we jî ez gelek gelek spas ji bo we jî dikim. Spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja ji xwe di vê derê de jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Vîna Azad heta xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.